Bêtirê xwe ji bo meseleyê Ferrûca li herêma Cezîrê si'r bilind dibû dadiket zêdî heddê wê. Lê li vir me lê kolîn kir hinekî em wek tacir anîn wek rêveberiya Îtîhad el Felahîn wek rêveberiya temwînê giştî bajarê herêma Cezîrê hem wek beledî hazir bû tev de hazir bûn giyan encamekê gerek Ferrûc bi si'rek munasib da keş bo milet. Em jî wek xurfa ticaran tev lê bûn, me jî hewl da em hinekî si'rê daxînin. Bi dawî de em giyan gelek encamê xweş ino mesele em Ferrûca çawa erzan bikin ji bo vî miletî. Em giyan teşkîla lijnakê bikin ji bo herêma Cezîrê. Em medjena bigerin çend medje hene çiqa focê Ferrûca tê hene. Em wêna bi taybet bidin rêveberiya temwînê, temwîn jî karib li gor wêna si'rê daxîn ji bo herêma Cezîrê. Yanî em bawer im dema pêş de wê si'ra Ferrûc hinekî dakevin. Ji bo miletê me bi rastî hinekî ferûc bûyî esas ji milet re belkî goştê heywana zêdî wilo bihayê hema bêtirî xwe bi hacetê ferûc in.